Îdê Newroz ji bo me tiştekî muhim û giran e. Em ê îdê xwe Newroz jî bikine, bi kêfxweşî derbas kine. Çito bibe em ê tiştê xwe gî bi serî bikine. Esar wela biha ne. Tiştî gî biha ye, xiradî biha ye, Kobanê dûr Hîsarê de, binetî dorpêçê de yanî em xiradî hanî dixwazin em Kobanê nabînin. Dûr e, girtî ye, xirad neyêkî. Xwaza me dixwazim dorpêç ser Kobanê rabe. Bîna gotî va dorpêçê ser Kobanê malê xelkê gî xerebe kir, malê xelkê gî talan kir. Û di va mesatan danî û di vê kuştinê danî yanî û rixmî hizn û erîna bes dîsanî em kê îdê Nîrûz çêkine û em ê bi ser kevine înşaellah û çiqasa ku em mesatan dîbînin çiqasanî ku em tengayî dîbînin û em dîsa jî em li ser nigê xwe bisekine înşaellah. Îdê Nîrûz ola kurmancan e, îda kurmancan e em ti carî ji bîr nakin. Di bin çi zerfî de be em kê îdê Nîrûz çêkine. Di bin çi tengayî de be em ke Îdê Nêrîz çêkine û dîsa jî em haziretiya xwe dikine ji Îdê Nêrîz re. Teka me em dixwazin va hîsara ji ser me rabe em ji vê tengayî derkevin û milet çîkî ji vê tengayî derkeve, milet çîkî ezmatan dîbînê, milet di tengayî de ye. Rê vebê. Îbareten rê li me wetê girtine teklîfe pir bîye, gumrigê disîne. Û vî cawî em derbas dikin gî tehrîb tehrîb e. Hikûmetê şera digire edafekî dike şeş edafan. Tamam wan wanî dibe. Yanî bîdaya heq 1000 dolar e 7000 dolar jî gumrigî lê dikeve. Tê girtin hiciz dibe. Walla hikûmet Sûriyê hedefa xwe ku îbareten va Kobanê ye. Nêvî Kobanê deng dayî. Kurmanc e kamîleten xwe Kobanê gî kurmanc e. Ew jî yanî em bêjin jê re bê şokekê ye.